Ez kuştiyekî komkujiya Roboskiya Klabanê me û ji kujerên xwe re diaxivim. Di bedenên sar û perçekirî yên 34 can ciwanan de ez li ser axa xwe mişext, di rêya mala xwe de qaçax bûm. Li ber dilê dost û yaran rengbuhar bûm. Ez rêwiyekî du hêviyên temendirêj çavreşekî 14 saliya berê dilê dayika xwe bûm. Bi banga dîkê sibehê li serê rêya û di mizgefta dilan da serî li ser sicadê bûm. Bi xeyalên zarokatiya xwe wekî xanê lepzerînî kela dimdim bûm. Ez bi şevên berfenûran wekî gulokek berfê, bi şeveqên baranhûran re wekî dilopek zûbar a ewrên avisî mirina xwe ya bêwext bûm. Li pêy hespên xwe yê serxweş û barkirî, li pêy barê xwe yê birîna kûr û birçîtiyê, li pêy hespên rênas û çavnas peyayekî swardil bûm. Bi feraca şeveqên şevjikestî stêrkek çirûskî bûm. Di neqeba du perçeyên welatê xwe yê perçekirî de, di neqeba du cîran dilan de du dilên bibirîn, du awirên bixwîn de ez şevgerekî berdestê sibahan bûm. Ji kesan bêkesma bûm. Ez li ber derî û dilên girtî birçîma bûm. Te digo qey îşev dawet e û te digo qey îşev ez bûme bûk û mirin jî bûye zava. Ne tenê bi destên hinekirî, bi temamê xwe sor xemilî û birçiyê kûrtêlek evîna tisî bûm û birçiyê evînek lêvên zuha, pêsîrên bêşîr, destên qelaştî û bi ferek pêlava pînekirî. Xwîna me 34 canên ciwan nuqutî ser berfa sipî. Berf fedî dike û riyê xwe ji me diguhere. Dilê me 34 ciwanan miqabilî hev bû. 34 dilan bi hev lêda û bi hev sekinîn. Tiliya me ya şehadetê li hewa ma û di her du bîbokên çavên koran re çû. Me bi destê hev girt û govenda mirinê gerand. Her carê em yek dibûn sergovend û her carê em yek dibûn zava ji mirina Emir Qut re. Dilê me 34 ciwanan bi hev şewitîn û li ser xeta welatê me yê perçekirî, laşê me hate parvekirin. Ez li ser dilê dayika xwe wekî xencerekê çikiyam. Ez di nava her du lêvên dayika xwe de bûme hewar û lorîk û lawişekê û dayika min hate ser termê minî di bin barê hespê de mayî. û bi min qîriya û bi min giriya fera pêlava min a windabûyî peyda kir û anî xiste piyê min. Gelo diya min dizanî bû ku kuştî jî dicemidin. Kurê min, gelo minê bidîta ku hespa te ji te re bûyî bar. Berxê min, ma te nizanî ku kujerên te bi balafirên bêdil, bêhiş, bêûjdan, bêcan û bêîman li te digerin. Canê min, ma te nizanî ku van bafirokan jiyên Sedam in û qesasên wan wekî yên Enfal û Helepçeyê ne. Kurê min, ma qêrîna birayên te yê Helepçeyê çawa ji bîra te çû, lê ez bêbersivim ji van gotinên wekî şîrê helal ên dayika xwe, ya rast min digot, lêdengê min nedihaşte guhê wê. Na yadê, na, hêja bû ku ez vê sar û seqema berfê bi xwîna xwe ya keliyayê germ bikim û min van kujerên hov dinasî, ku vanê ava destê Nemrûd û Ferhûnan vexwarine, şîrê ku di heq mêtib û mêtine, ez ji dilê yara xwe bi bendemayîna 100 salan durmam. Ez di nava her du lêvên demhîva xwe de bûm dilekî xeyala şahî û şehwetê. Ez bi destmala te ya keske sorî ketim govenda mirinê, nekeve heyrê û dîsa min bi gotinên evîndiliya te eşheda xwe anî. Bila ev yek jî bi dilê evîn xûjan be. Ez di nava her du cîhanan de bûm rêwiyekî bêwext. Ez mam li bendeyê dilopa dawîn a xwîna xwe ku çawa niqutî ser berfê. Lê ev ne berf dimse, ev berf xwîne eyê gurên har. Li gor bîhna pozê we ye, werin bikşînin li gor tahma devê we ye.
ورن تیر بخون لگور ناوا درانین وین درنده یه ورن پرچه ماهیجی جهو بکن و لدیل گر و چیل گرین خوشی پاروه بکن سبه سرسال هون پید زانن شاهی و مهری جانی هون پید زانن ورن 34 جانین مین جمدی ل 365 روزین خوین خملی بلا بکن و بلا جوره ببر روپلین پاش و پیشین سالنامه که سالانه که هون جوه خوینا حرام آکفز گرتی خلاص ببن. اسمت چیه؟ آمنه. چند سالته؟ نمیدونم مادی کوچک دارم. مادی کیه؟ من تمام عذاب کافرین و کفرامزن تنی در نفشکی دکشا من تمام خیالین بهوش دارنگین بسری تلیا خوی شهادتی وکر و دا آسویا بربانگا سبیده شاند جدل ظالمان ره دبلی دنگ ندان چاوا ساغیام 34 جوان دلان ند بیراوان دبو کشتنا میا 34 کشتی دلان جی نل سروالاوان بو و تمام آیتین قرآن پیروز جبود الهشکیا خوبتا کرن و تمام حادیثین کو جسر لیوین بمبارک باریانه جبود الکوریا خو جبیر کرن و تمام هیوین نیوجیجی دفرک خوینا کین و نفرتا سر دل خود فتساندن و تمام خیرین هی کرن قربانا خیر نخوازیا خو و تمام درین دل خو به هفت قفلین زنگاری لسر دل خو گرت و مسی و چار جانین جوان جه دنیایا و یاسار و سقمی به برچیتی خاطر خواست برچیه پاکش دلان نه برچیه هیوی کجان برچیه چافتیریان نه برچیه بردریان دیسا ظلما و لمظلومیا ما دبه میوان وی نبخیر و نب سلامت دیسا بتریا و لبرچیتیا ما دبه میوان وی نبخیر و نب سلامت دیسا کوجریا و لمرن و کشتنا آمد به میوان وکی حمو سرسال و بن سالان وکی حمو ججن و رمضانان وکی حمو مهریجان و هیجانان وی نبخیر و نب سلامت وی نبخیر و وی نب سلامت